Dem baş hevalên hêja, dostên ezîz, bînerên delal. Îro roja me nî dawî ye di vê locationê de. Roja me nî dawî ye ji vê beşê ji programa Magazîna Kurdî. Magazîna Kurdî her berdewam e. Gelek tiştê nih hene em hazir dikin. Lê îro em ê xeleka xwe nî dawî qala tiştekî bikin. Pir bûye di dema dawî de nav miletê me de. Nefsa mezin bi erebî jî dibê tebahî nefsiyê. Nefsa te mezin e ser çi? Rokê ez û hevalê xwe min rûniştî bûn. Yek hat ba me sê çar seyareyê me hene. 10 şiqeyê me hene. Saeta em heqê 15,000 e. Hungulîska em heqê 4000 e. Xefa me heqê na niza çi qeyseyê. Bokserê me heqê niza çi qeyseyê. Hevalê min jêr got ê ma ne tê dawî tê bimre. Tê çi bike ji wan tişta? Ji qewla bavê min got bû wek dizê ji heta xwe. Nema deng jî hat. Rastî jî wilo ye ha. Çî te hev tê bimre. Ji bo çi tê xwe paye bike? Ser çi tê xwe paye bike? Zan dikar xwe ser çi paye bike? Ser exlaqê xwe. Ser edeba xwe. Ser îhtîrama xwe. Ser terbiya mala te. Ser terbiya dê û bavê te. Dikarim xwe ser va tişta paye bikim. Ez karim ana bêjim, ez xwe paye bikim ez bê bavê min ez mezin kirim bi şêweyekî dirust. Ez karim bêjim dayika min ez mezin kirim bi şêweyekî Gelekî hezkirin tê de bû. Karim serê xwe jî vî tiştî bilind bikim. Lê ana min got seyaram heqê niza çi qeyseyî Îngilîzkam heqê çi qeyseyî û telefonam heqê çi qeyseyî. Kam çi safî kir. Malê dinyê Ji kesî re nemayî heta ku ji wer bimîne. Nefsa we wexta ku hûn mezin dikin ser yekî. Çi dihisin? Rû çi şiûr bor çêdibe? Hûn kasel alem distînin. Hûn digên hedefekî, hûn digên meqsedekî, hûn digên mirada xwe. Jê xweştir tune gava gite Mutewada be. Wê milet ji te hez bikin. Ehlê te ji te hez bikin. Hevalê te ji te hez bikin. Ji ber got çi? Tu insanekî wek te wek wan. Zengînê dinyayê Tên rûdnên feqîra re bi war nan dixwin. Bi wan feqîrê Efrîqya Mefrîqya re bena ji birçîna mirine. Ê me hatine Ewropa 30 40 hezarê wan çêbûne nema silavê li hevalê xwe dikin. 30 40 hezarê wan çêbûye digên ku Dibê em niza çi ne û niza çawa ne û me niza çiro kiriye. Kuro rûnê la. Rûnê rûnê. Tê gava gitê xwe bi perê xwe dibîne êş te dewlemendtir hene. Tu doktor bi Profesor hene. Tu mamoste bi, staz bi, mudîr hene. Tu hunermend bi, hunermendê ji te meztir û navdartir hene. Tu wêneger bi, wênegerê ji te kevintir û ji te xebîrtir hene. Tu kesekî normal bi. Û tûlo paye bi. Êşta payetir jî hene. Lê bi çi paye ne ew? Bi exlaqê xwe paye ne. Bi kenê xwe paye ne. Bi dilê xwe paqij paye ne. Ne bi malê dinyayê paye ne. Ca micarê dibêje dibê pere qulocê zilaman e. Rast e. Her kes ji pera hez dike. Ez û tu û ew û hûn jî her kes ji pera hez dike. Lê gava perê te hebe ew qeysî ne muhim e ki tu xelkê pîs bike. Ji Xwedê guneh e. Êg êg vî tiştî şaş dibîne awaya ekîd ez vêna bi cî zanim insanekî nexweşî nefsî pêr heyî. Perê te çi qeys hebin? Çi qeys hebin ha? Wexta ki tu paye bi û pozê te bilind bi, tu ji cem kê bimeş wê henekê xwe bi te bike û wê li ser te biştexilin û wê xebera jî ji te re bidin. Ji bîr nek ha. Ti carî ji bîr nek. Jê xweştir tune gava ku mero bi nefsa xwe re mutesamih be. Serê xwe deynî ser balgeyê berî tirazê. Tu mirtah. Ne kes ji te adiz, ne kes ji te diqehere û ne tu ji kesî diqehere. Ê me li cem me qeher du şêweyê wê hene. Yani xîrê heye û hesed heye. Xîrê çilo yê? Xîrê wexta ku meselen ez bibînim hevalkî me dişixul di ji min xweşiktir dişixule. Ez û xîrê bi mir çê dibe qehrek kûro dikeve nava min de ez dirim ser xwe disekinim ez wek wî dişixulim û jê çêtir dişixulim. Awaya heqê her kesî ye. Îca hesed çilo yî? Ez bibînim hevalê min xweşik çixule. Ji min xweşiktir çixule. Ez bigêm kes dev bavê min. Ez bigêm kes ser biştexilim. Ji bo çi? Ji bo giz xwe qane bikim eno ez ji vî însanî çêtir im. Yani nefsiya xwe ser wî çêkim. Tiştekî ne baş. Tiştekî gelkî xelat e. Û tu heyata xwe jî vê tifkîrê tu nagê hedefekê. Tu nagê derekê jî tê di cihê xwe bimînî. Û çi filmê di dinyayê de hene wê bên serê te. Ji ber ku tefkîra te mehdûd e. Haw yanî sînorê wê heyî. Zêdirî wilo tu nikare raman bike, tu nikare tefkîr bike, tu nikare xwe pêş xe. Tê timî bê ez ji filano çêtir im, ez ji filano çêtir im, ji filano çêtir im. Bi gotin piştegalî tenê. Lê kitibê rastiyê filano ser xwe sekine timî li xwe miqateyê timî devî girtiyê mejî wî kar dike. Ew insan serkeftî ye. Serkeftin gava giti ji xwe dest pê bike. Îro ev bû deh xelek em qala pêşketina ji cem xwe di em qala wê dikin. Wexta giti bixwaze pêşkeve û miletê te pêşkeve tê ji mala xwe dest pê bike, tê ji nefsa xwe dest pê bike. Tu xwe li ser kesî nabîne. Çima tê xwe ser kesî bibînî? Ma tu kî yî? Ma tu layê kê yî? Her kes bavî heye. Her kes layê bavê xwe yî. Her kes qîmetê xwe ev reîsekî nade. Ne? Ji bo çi? Ji bo ge ev insanê han Hedefek serî wî de yî. Armancek serî wî de yî. Dixwaze bigê wê armancê kesî ji xwe çêtir nabîne. Xwe û insana gişa wek hev dibîne. Îca ê çilo ji insanê din çêtir be? Gava tu rast be, gava tu paqij be, gava tu bêqisûr be. Bêqisûrî jî ji terbiya malê tê. Ji aqil tê, ji xwendinê tê, ji tecrîba tê, ji xibreta te di heyatê tê. Hêdî hêdî mirov dixwaze bigê şeklekî. Mero dixwaze bike asta mero jê razî. Ne timî nefsiye û pozê bilind te digîni derekê. Te nagînin derekê. Belkî salek di do wexta ki pozê xwe bilind bike alem bê vê han perê wî hene pozî bilind e. Bes gava tu nexweş bikeve tu kesî li ber serê xwe nabînin. Tu kesî li ber serê xwe nabînin. Zarokê te jî li ber serê te nasekinin. Ji ber ku tu te xêr di dilê xelkê de ji alî xwe dinehişt. Miletê me gi gihinka meselen fêrî tiştekî dikin. Îro meselen wek ez herim bayekî min bielimîne ez çilo karê hesin bikim. Ez herim karê hesin bikim piştî deh sala wê bê me ew elimandî. Ne ji min ba ana ne tiştik bû. Ev jî nefsî ye. Çilo yanî ne tiştik bû. Ser xwe sekinî û te û bavê te çêtir e. Gava gitti xwedî xêr ba tenê bigota erê welleh evaya roke ji roja li ba min bû ser xwe sekinî ahwa giya cîkî bilind. Tê pê ser bilind be, tê pê kêfxweş be. Tê nebê welleh me ew elimandî û ne tiştik bû min timî tiflê dikirê û ji mir çayê çêdikir. Ê ji ter çayê çêdikir ja çi bû yanî? Ya te ew eliman tiştekî. Dinya xerab bû. Ma ne heyat mewqif in. Mewqif in. Û jiyan wilo ye ha. Çûçik e. Tu îro xidmetekê ji mir bike. Tu alîkarîkê bi mir bike. Sibê tê tê kev cîkî de ez ê jî alîkariyê bi te re bikim. Lê gava ki te ez elimandim karekî û tu çû tu pişt min re ştexilî ev jî nefsî ye. Nefsiya te nexweş e jî. Divê tu nêzîk ne dûr her ji xwe cem textorekî. Ji bo ew textor li te miqate be tu ji vê halê derkeve. Miletê me ji rastiyê hez nakin. Însanê rast timî xelk dev davên wan. Îro me got xeleka dawiyê îca du beş di programê me de hene. Beşê yekê me got payebûn û nefsî. Beşê di dua dizî. Diziya çi? Diziya efkara. Wê yek bê mejiyê xwe bişixulîne, wê fikrakê çêke, wê ser biteebe, lê perê wî tune ne. Qeweta wî tune fikra xwe terceme bike, fikra xwe e, e, bîne ziman li pêş miletê xwe, wê yekî din bê hevalî wî ye, wê lê guhdar bike, wê her fikra wî bidize. Ya yê bifiroşe, ya yê ji xwe re çêke, ya çima? Çima ibda li cem me tune? Ah ji bo vê sebebê. Ji bo vê sebebê ibda li ba me tune. Leno em nizanin bi nefsa xwe tiştekî bikin. Timî çavê me li xelkê yî. Wexta ku tu bixwazî sûretekî bigire. Tu deh cara bigire, cara yazda wê gelkî xweşik ter derkeve. Ne? Wexta tu bixwaz stranekê bêjî û ter çê nabe. Tu deh cara bêjî, cara yazda wê xweş derkeve. Û eyn fikre jî wilo yî. Gava tu bixwazî tu ji xwe re karekî bike. Ne xelat e û ev beden jî ne şaş e gava tu ji xwe li hevalê xwe nî mubdî binere û tu raya wa bistîn û tu nerînê wa binere bê ka ev insanana çilo difikirin ji xwe fikra ji wa hêdî hêdî bielime ji xwe fikra keçek wilo ne xelat e bes gava yek li pêş te biştexile û tu her fikra wî bidizi wek fikra min hat dizîn û ca ne yek tenê. Deh fikre, 15 fikre. Em diştexilin ji ber ku baweriya me bi hevalê me tê. Hevalê me jî dirin fikrê me didin xelkê. Ji bo wilo beşê me pêş nakeve. Aliyê me timî pêş nakeve. Ji ber ku mubdeîn nav me dikêm in û em qedrê wan jî nagirin. Ji bo gi em pêşkevin timî bera dilê we bi ser miletê we vebin. Bi vê gotinê ez programa xwe bi dawî dikim. Ez bi hêvî min bi dilê we be û nêzîk ne dûr em ê li we vegerin bi programik neh, bi karik neh û bimînin di kêf û xweşiyê de.